Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema we xweş be bînerên hêja. Bernameyeke din ji bernameyên Şeva Hicranê. Her wiha hewldana pêşkêşkirina ezmûn û tecrîbeyeke din li bin sîwaneya helbest û nivîskariya kurdî. Bi kêfxweşî û bi xêrhatineke pir germ helbestvanê kurd Dildarê Aştî. Bi xêr hatî. Spas, xêra Xwedê li te bê. Ji xwe yanî em ê wilo bibêjin. Li bin sîwaneya helbestê, dan û stendina peyvê re, zimanekî qedexe, zimanekî binpêkirî, zimanekî çewisandî. Em jî îro li vê qadê em hatine li xwe digerin. Li xeyala xwe digerin, xeyala me yî ku wilo rol nîro ji me dizîn. Li hestên xwe digerin û pê re pê re jî îca birîn in, kul in, derd in, hesret in, evînên mezin in, xwînên mezin in, xewnên mezin in. Bila giş di wê çarçeweyê de be. Wexta pirsek wisa bê kirin yan jî yek bibêje bê dildar em ji ku hatine vê helbestê? Wê bersiv çi be? Bêguman hemû têk çûne, ê ku xwestine danasînekê bidin helbestê tev têk çûne. Helbest karim bêjim xewneke ku min dîtiye û te nedîtiye ew xewn û ê ku bixwaze têbigihêje jî ew jî negihiştiye de. Bêguman girêdayî evana mijara helbestê girêdayî bi boçûn, bahwerî, xewn, êş, xeyal û girêdayî jî bi nerîna helbestvan bi xwe di jiyanê de. Ew çawa weke dibê goşeya nerînê li cem wî çilo li jiyanê dinerê Wilo gerek e di helbesta wî de tîrêjê xwe vede. Wek ku te got em di rewşeke zehmet de, aloz re, rewşa zimanê me rewşeke zimanekî qedexe, zimaneke ne ê dibistanê, zimaneke û te hatî bi vî zimanê han dinîvisînî. Bêguman wê zehmetî û taba wê hebe. Nexasim bi taybetî dema evê ku di nifşê salê heştêyî de û notî de û nivîsandin belkî helbestê karîbû gavin piçkî pak bi pêş dibavêjê evan helbesta û berhemên helbestî ku hene bibin wek bûjenna bibe wek zemînekê ji helbestvanê rû ku karibin jê sûde bigirin û binivîsîn. Dikarim vê bêjim. Belê. Ji xwe mesele yanî wexta em behs dikin dildar. Mesela helbestê û girêdana wî bi ziman. Ziman jî ji xwe rihê xelkê, rihê miletekî, rihê neteweyekî. Yanî her tiştê wî di wî zimanî de bi cih bûyî, di dîrokê de. Wexta em tên em nêzîk dibin hewcedarî ferhengek berfireh, xeyalek berfireh û zimanekî berfireh ji bo wî tu bikarî bi rastî jî xwe bibêjî. Yanî pirs wilo ye, eva ku navê helbest hetanî kîjan radeyê di baweriya te de alîkariya me kiriye ku em xwe bibêjin. Xwe wek mirov, wek insan, wek mesela ku te behs kir ana mesela bîr û boçûn û xewn û xeyal û. Di baweriya min de helbesta kurdî tavêkê dike. Heta vê radeyê negihiştiye asta êş û derd û birîn û alozî û zehmetî û kuştar û her tiştê ku bi serê vê miletî hatine. Helbestvanê Kurd heta vê kê bahweriya min de nikarîbû xwe pêşkêş bike wek helbestvanek cîhanî. Em dibêjin ê ku bi zimanê kurdî nivîsînin û ê ku bi zaravê kurmancî nivîsînin. Belkî navin wilo hene li rexê dîtir. Bes het baweriya min din me nikarîbû heta niha em karibin doza xwe, pirsgirêka xwe, êşa miletê xwe, xewnên xwe bi hûnandineke helbestiyane, bi zimaneke şi'rî, bi asteke helbestî, bi tevneke helbestî em karibin pêşkêş bikin ku ev miletê me ye û xelk me di riya helbesta me re nas bikin. Me nikarîbû em helbestê pêşkêş bikin wek pênasînekê ji êşa Kurdê re. Heta niha negewe. Sedemê wê gelek in. Wek berî niha ku te jî di axaftina xwe digot, qedexekirina ziman, ferhenga zimanî, ferhengekî taybet ê tevayî ku zimanê kurdî bicivînê hîna tine tevî ku çend di dema dawî de çend ferheng jî derketine. Lê ew ferheng bi xwe jî pêrsigrêka we hene. Yanî peyvekê tu bi wateyekê di ferhengê dibînê diya dide. Di wateyek di dibînî yan jî ferhengek heyî peyvekê didê bi sêçar wateya û hinik ji wa dûrî hev in. Ji bo wilo ê xwendevan û ê ku lêgerê peyva kurdî ê ku lê digerê nêta xwe xewna xwe di wa ferhenga di jî nabînê. Ev hemû zehmetîk in û bi taybetî dema ku tu bi zimankî Jiyana xwe derbas dike bi zimanê kurdî em dijîn û tu bi zimankî di bi zimankî fermî dîtir tu dixwînê û ew jî bandora xwe nokokî dest pê dike û bandora xwe li ser xeyalê mirov dike. Gelek helbestvan jî hene dema di wê kêlîka aferîner de ew kêlîka ku dixwaze helbestê binivîsînê. Gelek cara bi zimanê biyan ya ger tirkî bê yan farisî bê yan erebî bê li vê derê pê diramê û diwergerînê zimanê kurdî. Di behwanên me ev jî dibê pirsgirêkek ji helbestê bi xwe jî û di gelek helbestên kurdî de jî xuya dike. Derbirînê dilerizînê berê. Kelema li pêşa derbirînê çêdikê. Tu dibînê ge ew wêne, ew henas, ew nefesa şi'rî, henasa şi'rî wilo qut dibê wextêk dema ku digihêje te. Yan jî me jî bîna tiştekî biyanî jê tê. Bîhna tiştekî biyanî jê tê. Belê. Mesela resenî û em bibêjin mesela wergerandinê baş bû ge em bêjin têramandin yan jî fikirîna Em ê aniha dest pê bikin, ez ê aniha hevokekê van pirsa ji te dikim. Gelo ana bi erebî di serê min çê dibiş dikim kurdî ji te re ya xwe ber kurdî tê. Belê. Yanî ew jî astek jê re lazim e. Belê astek lazim e. Êm bêguman dema ez bersivê didim bi kurdî diramim. Bi kurdî bersivê didim. Dê dê wek em bêjin diyarde. Belê rast e. Wek diyarde. Wek diyarde. Ev tiştê bi serê me hatiye. Heye bi serê me hatiye û em dijînin jî wê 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 diyardeyê. Em dijînin û em vê pirsgirêkê yanî vê aloziyê dijînin di jiyana xwe yî nivîsandinê de. Îca Dildar mesele min gelek cara ev munaqeşe kiriye. Îca pirsek din tê. Dibêje ev serencama çi ye? Em bêjin ku helbestvanê Kurd dema ku tê bigihêje ku pirsgirêka wî pirsgirêka ziman e, hebûna wî hebûna vî zimanî, helbestvanekî rasteqîne em bibêjin. Gerek ew bi xwe wê çaxê dest bi hewldanê bike, li çavkaniyan bigere, em bêjin paşxaneya xwe bi wê kurdiyê, bi hişmendiya kurdiyê, mîratgiriya kurdiyê dagire û bikaribe hestên xwe perwerde bike xwe ber. Ji ber dibistan tune, mamoste tune, tiştek tune ye. Çend kitêb hene mê bixwîn ew xelas bûn, jê û pê ve. Zeftkirina wan çavkaniyan dibe saman. Dibe samaneke ku em bêjin depoa xwe dagire û bikaribe şûna ku erebî, tirkî, farisî bê xwe ber kurdî bê û xwe ji vê pirsgirêkê xilas ke. Belê rast e. Me xwe ça me xwe westandî wisa. Belê ev bahoriya min di çend nav wê hebin ê ku min naxwazin bêjin jî wê baş xwe westandibin di vê riyê de. Di vê melavê de, di vê hewldanê de, ji ber ku dema ku em helbestê wan dixwînin em wî tiştî tê de dihingivînin, em dibînin yanî wê wê Bêguman ji xwe ew jî dimînê li ser wê saman û li ser çanda zimanî û li ser ferhenga zimanî ev ê helbestvan çiqasî xwe standiye. Di lêgerînê de çiqasî peyv dane hevdu, çiqasî guhdarî kiriye, çiqa çendî çanda wî kurdî a folklorî a kevnetorî çendî li cem wî heye. Ew Wêjeya devikî, ji wêjeya devikî belê. Dengbêjî. Ew her yek ji vana bi xwe her helbestvanek ew ji xwe ji xwe derdikeve. Ji xwe berê xwe didê nivîsandina xwe, xwe di nivîsandina xwe re û çanda xwe derdixê, zimanê xwe derdixê, yanî peyvên ku li cem wî derdixê. Ev pêwîst e ê ku helbestê binivîsînê pêdivî ye, zor pêwist e ku ferhenga wî zimanî û çanda wî zimanî bi zimanê zikmakî, bi wî zimanê ku pê dinivîsînê fireh bê. Ji ber ku ziman Ziman dana nasîn e, zanîn e, marife ye, jiyana milet e, her tiştê milet pêwist e ku zimanê xwe, ziman alavek ya adatek zor zor mezin e ji bo xatirê helbestvan ku karibê boçûnên xwe, baweriyê xwe, xewnên xwe bigihêjîne. Di rêça helbestê de yanî belê. Belê. Dildar em ê em ê dizanin me çi bikin. Ji bo wextê me jî wilo dagirtî be. Wek me dest pê kirî ana wek zêr derbas dibe. Belê belê. Lê em ê li helbestekê guhdarî bikin. Çimkî di bernameyê de ez hewl didim yanî ezmûn û tecrubeyên helbestî jî pêşkêş bikim. Her helbestvanek bikaribe nimûneyek, du, sisê li gorî te dirêjbûn û kinbûna a helbestê. Îca ana tê çi ji me re bixwîne? Aniha zê helbestekê bixwînim, navîşana wê Negevcilandî vedigere. Belê. Yanî dirêjbûna wê navîn e. Û kînga hatiye nivîsandin? Mamoste eveya ne dema ku te ji min re got wer eveya di 2010 de hatiye nivîsandin. 2010. 2010. Yan? Bîstê meha di dua 2009. 2009. 2009. Baş e. Dildar ev helbesta herî dawî ku te nivîsand kînga bû? Tê bîra te? Helbesta herî dawî min şevê din nivîsandiye. Şevê din. Bi te re ye na? Na bahwer bik min aniye. Tamam. Fermo. Negev cilandî vedigere. Peyrewî êşa revin, dihejmêrî rêwiyên borî, periyên weşiyayî ku derbendê reva min şanî peygeran dikin. Tu hêrzên ser pêçiyê didî çogên rêwengiyê. Tu dixwazî kevirê ser dilê bajar bihêrî li ber bayê guhertinên bêhawe, çiltûka hêviyê jaran bidêrî. Tu dûr diçî, çemê azariyê diherike. Tu mîne nêrgizekê bi ser avê dikevî, zarokên şût li pey te lewzan dikin. Tu dibî periyek dîn, razên giya li derdaran belav dikî. Tu dibî periyek dîn, razên giya li derda li dildaran belav dikî. Tu dixwazî xwe hînî firê bikî û laşê xwe hojanî şahiyê bikî. Lê nêzîkî kêferatê şerma kulîlkên av girtî bi tirs te dadigerînî. Di çentê qermiçî de ji tevdanê tu sozan dihê û wirêndî negev cilan dê vedigerî. Arezûyê li ber deriyê rûmetê şev derdihêlî. Li derbarî lava te lal dibe behreya min. Çemê xwe koçber dike û nefela mizgînan ji tîna penaber dibe. Rojan têra bo belatê canê te gevaştine û têra welatekî te xwe nava dêmên xwe daye gulan. Tu bi vê şeydabûnê xwe dikî mamik, dilê min sergerdan dikî. Xwe ji min vedidizî, wek ahoyek bizdiyayî di deşta dîdariyê de dibezî, tu dihana min de ho venadî. Nêçîrvanên veketî dixwazin bi kurtepistê te ragirin, huneriyê bi jiyana te bikin û pakîzayiya te yadîgarî ji mîrên xwe re bişînin. Sînorên êşê xwe vediparimînin. Li me dipêjinin pêwanên ku melavan basko dikin. Leşkerê ku bavê min bi zarotî bêlan dikir, hîna di xwîna min de lûleya tivinga wî neriziyaye, hîna nêçîra bangên min dike û can dicû, mebesta wî kuştina awira te ye, ewa di dilê min de lehengên berxwedanê ber bi dozê de tajo. Kî dikare di perpitîna te de bigihêje? Kî diwêre ji şîrava evîna te biçêje? Tenê dilê min dîlberê rê wiyekî kulnas e. Min ser borên bêmiradan di ber qefa xemê de civandine û periyên weşiyayî yek bi yek rengîn dikim. Peyv û tiliyên te hînî laqir diyan dikim. Xwe li min nenas neke. Ez werdozekî şeyda me. Hîna hîrehîra siwariya min de gele xwe li celewê dixe. Di rûyalên temen de bêrêbaz dikudînim. Vehêla awira te dibijêrim. Li gastîn û duryanan dînbûna xwe didêrim. Di govîna xwîna min de dengê te vêdikeve. Xewna te dibişkive. Wey dest xweş. Sax bî. Îca a dawî ki te nivîsand ne bi te rey. Ne bi rey. Ji xwe tişkî dijî dildar. Belê. Mesela nivîsandinê wilo tu seqa yan tiqsikî wê heyî wilo mero behs bike nisbetî te ha. Xwedê yek ji he wa kurte helbestê ku min do pêr nivîsandine ev tê heye. Nizanim çima di payîza de di payîza de bêtir karin binivîsandim ji xêrî xelkê ku di biharê dikarin binivîsin di zemen demin de de. Vêjayê jî wek pirsikê min kir ew çima di payîzê de yanî bêtir dikarin binivîsîn. Tişkî kesayetiyê girêdayî bi karê min ve Ji berê dûro ya ne hûro bûye. Nevalabûna min bawer bik hema ez wilo min carekê lêvegerînik çêkir wilo helbesta û dîroka nivîsandinê wa bêtirê wan hema di wê tarîxê de û wê dîrokê de bûn. Yanî bêtir dikevin peyva niha û deha û yazdeha û wana de yanî dikevin payîze de vê ca ew jî çima Ez bawer bik hîna bersiva li cem me çênebûyim. Ji xwe her di wê naverê min dixwest pirsek dijî bikim. Cara pêşîn tê bîra te, helbesta pêşîn. Belê. Erebî bû kurdî bû? Bi kurdî bû bi tîpê erebî bû. Tîpê erebî. Lê bi kurdî hat nivîsandin. Lê ez ji te re nabêjim bê ser çi bû. Girêdayî bû bi rewşeke. Çend salî bû? Bi rewşeke siyasî Tu çend salî bû? Ez karim bêjim 83 bû. 83. Sala 83 ya bû. Sala 83 yekemîn helbest bû. Yekemîn helbest bû. Te xwend li cî naye te nexwend? Min nexwend. Ji kesî jî te nexwend? Min ji hin kar xwend, hinkî ê derdora min, ew ê wek min ê asta wî ya yê helbestî jî weka min bû yanî. Bêguman tiştê wî çaxî hate nivîsandin heya heştê û pênca û şeşa jî ev min ne parastin yanî tişt hindik hindik gelek ji wana belkî min parastin. Destpêk bû, tecribak pêşî bû yanî serbor pêşî bû û negihiştî bûn bi şêweyê lêvegera me stran bûn li gor stranê folklorî li gor stranê me nivîsandibû me tişkî de nizanîbû ji wê na. Kêşe û der û wezn û qafiye Ew nebû ji xwe bêguman meraci'ê me yanî lêvegerên me tev destpêk de folklor bû stran bû strana kurdî bû a bêtirê wê min Ji stranê hingî şerra jî û ê lawika jî hez dikirim guh dida wana. Me yanî ew 83. 83 belê. Ji wê çaxê de helbest nivîsandin em bi çi şêweyî bi îşê me jê tine? Berdewam bû yan valahiyek ket wê navberê de? Em behsa 83 ya dikin û. Na na berdewamî hebû lê ez ji wan narazî bûm. Her carê min komik dida alî yanî tiştê ku min nivîsand min dida alî. Ji ber bi rastî min tişt wad nedît yanî û min dît tiştê ku min dinivîsînim Cegerxwîn jî nivîsand. Yan tiştê ku min dixwest ne ew bû. Ne ew bû belê ne ew bû min jê nerazî bûm. Zaroktiya te li kur derbas bû? Rozî zaroktiya min hema dikarê bêjê li gundê derdorî Qamişlo. Li gundê Navkurê ji dayik bûme. Navkurê. Û ez li sala 70 û teqrîben 70 em li bajarê Qamişlo ne. Xwendin? Xwendin heta bekalorya mireyî bekalorya. Li Qamişlo? Li Qamişlo. Û jê pê de me nexwend keslan bûn hikî bekalorya me jî ilmî bû. Em ecnebî bûn jî mahed mahed nesecilandin yanî dernediketin hinek ji wan û hinek me nesecilandin me jî qîma xwe bi wan anî wilo bû. Di warê nivîsandinê de ez dixwazim wê bêjim ha. Yanî 83, 83 û 2017 em wilo bêjin yan 2018 kesin kesin hundirê malbatê de be, li derve be, dost bin, heval bin ku wilo bên şopa xwe mesela helbestê ha. Bi nisbetî dildar ha şopa ku wan hebe. Tişkî wilo hebû di jiyanê de? Na bahwere bik tişkî wilo nebû. Destpêkê de cara pêşî dîwana Cezerî ket nav destê me de gelkî kêfa me hat yanî gelkî gelkî û bi dû de dîwana Cegerxwîn dest min ket bêtirê wê kî me ez bû û bi dû de me xwe hino hino xwend ew jî kêfa me gelekî hat. Lê bêguman min nedît ku yanî ew bandor ewa ku lazim ku bibe min nedît min e. Ya ez karim bêjim hinek helbestvanê ereb yanî wek Mehmûd Derwîş, wek Hinkî Edonîs, wek vê dawî heta bi wergêrandina helbestê wergerandî yê Sêrgo Bêkes Hinkî. Dema dawî de ew jî. Lê wek me got erebî, Nîzar Qibranî, vê erebî bêtir em xwe nêzîkî wa yanî bêtir min dît eno tiştik aferîner bêtir dua tu li ser wêneya helbestî li ser Bêguman Cezerî leheng e di helbestê de. Wilo jî Cegerxwîn jî lê belê min nedî ku wê têra min bike yanî bi wa peyvê bi wa wêneyê helbestî bi wê min nedît ku wê têra min bike yanî. Te helbest çi dixwendin ji kesî re wexta te dinivîsandin ya na? Bi xwedê destpêkê de ji xwe na bes vê dawiyê ekîd me xwendin yanî. E na ew ê car gelek caran pirsî ez dibêm navî kî ye hinek helbest hene te nivîsandine. Û em bibêjin piştî wê te lê nerî neketî serê te te avêtî. Mesela gelek dibê na dibê her helbestek yanî wek zarokekî me yê û ez ti carî navêjim. Yani çîroka şêwî. Helbestin hene wek zarokê bêcurî mirîne nexweşin weya ew divê we bi rastî mamosta tiştên ji helbestê re lazim in ji helbestvan re pêwist in lazim in û ji helbestê re ne lazim in. Helbestek heyî cihkî wê yî taybet li cem te heyî wek kes. Bes madem wekî te nîvîsandiyê û tê çap bikê û tê ê dibikê tê bidê min wek ê bi erebî dibê muteleqî tê bidê min. Ê xwendevan. Ka ê xwendevan ka li cem min pêwîstiya wê çi ye ew tiştêkê te nîvîsandiye. Carna gelek helbestvan xort in dostê me in û em dibêjim vê hevokê Ev hevok di vê helbestê de ne lazim e. Ti haceta wê na tune. Tekîd dike, dûpat dike ku na bimînê. Ez dibêjim û tişt li gor vê nerîna wan û tiştên hene pêwist in ji helbestvan re wek kes ê wî ne. Ji helbestê re tevna helbestê nas bi xwe ne bi xêra wa ye. Dema ku tu wê hevokê, wê wêneyê, wê hevokê tu ji helbestê didê alî tişkî naguherê tê de. Wê bêtir puxte dike ya wê bêtir kust dike, wê bêtir dikesifînê, wê bêtir madem ku tadelê nekir wê hilî ew ne lazim e jê re. Ew barike li ser helbestê. Ev ji xwe ev jî mijareke tevna helbestê, hûnandina helbestê, tevna helbestê. Carna gelek carî helbest wilo tu dihesê ku bela wela tê raman bela wela ne, hevok bela wela ne, wêneyên helbestî bela wela ne, xidmeta hevdu nake. Hemû wek yanî. Wek ku dibêje yekanîbûnek, yekaneyek ji helbestê gişî re wilo peyde nabe. Di gelek helbestên ku anha tên nivîsandin mirovê êşê dibîne. Ji bo wilo jî dibînim ino pêdivî ye gelkî pêwist e ku mirov guh bidê tevna helbestê. Nesîcê helbestê. Belê. Mana te wê yanî gelek cara te helbesta xwe tu lê wexta tu lê vegeriyayî. Tu lê vedigerî ya na? Belê. Aha. Di wexta lê vegerê de hindek tişt hene pir bi hêsanî tu dikare rajê bê ev ne lazim e. Hesanî. Yani di wê kelîgê de hatî ana nema lazim e. Na na li nik me hesanî ew e. Û carna helbestek bi tewayî jî hesanî got bilî. Erê mesela ew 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 yani em bibêjin ew jî di wê çarçeweyê de dikare bibe. Belê. Û yani mesela avêtinê Û nayê avêtin bi xwe. Erê yani em bêjin. Di derek di derdikevê. Di siyaqek pêvajoyek di derdikevê. Di kêlîkek helbestiyaneyî din di derdikevê. Ew bi xwe nayê avêtin. Em wilo dibêjin wilo hema bi ji xwe ber em wilo em bêmê avêtin. Ew bi xwe nayê avêtin. Ew bi xwe tiştê ku bi te re derbas bûye ew cihekî di muxeyîlê de, di xeyalê însan de, di çanda wî de, di te dît careke ji ber xwe ve di cîkî dihat cihê wê yî xwezayî, cihê wê yî tebîî ye. Cihê ku tê de wê bi nirx bê. Ew tiştê ku dikarê hilînê Ji helbestê, ji deq dikarê hilîn ew ne cihê wê ye. Tu digihê bahwerîkê ku ew ne cihê wê ye. Dema tu dê alî ji xwe ber di derkî dire tê û cihê xwe digirê bi min re gelek carî wilo çêdibe. Di mesela em bêjin çapkirinê de yan beriya çapkirinê em behsa tişkî din bikin di helbestê de. Mesela navê helbestê, navnîşana wê. Belê. Piştî piştî helbestê tu datînî yan? Bawer bik carna ji xwe ku manavîşana helbestê hat, helbest giş tev hat. Helbest tev hat, navîşana helbestê kilîta helbestî. Ku ew hat naxwe helbest tev wekû dibê asa bûye, kemilîye û hema Tê bi dû navîşanê de binivîsînin. Carna wilo heye lê carna li cem min wilo nehatî. Piştî helbestê nivîsînim ez navîşanê jê datînim. Û ji bo wilo jî ez zehmetiyê carna navîşana helbesta xwe didibînim. Ez zehmetiyê tê dibînim. Çi navîşanê? Ji xwe bêguman navîşana helbestê wek ez dikarim bêjim delîlik wek ku ramana te dema ku tu dinivîsînî kus bûyî, kesifî ye. Ew tişkî erênî îcabî ye, tişkî baş e ku wilo hebê. Li cem min navîşan gelek carî diexirê, derengî dikeve heta ku tê. Û carna jî diguherînim, di yekê de tîm yekî di jêr de tîm. Carna wilo çêbûye em bibêjin te nivîsandî gihayî kêlîkekê te dev jê bird. Eh. Erê wilo jî çê dibe mirov nivîsînê digihê kêlîkê ew bi min re ew carna em wek bi erebî wextî mirov xwe ekham mirov xwe zor yanî zorê li xwe dike ku binivîsînê. Ew wê kêlîka ku mirov zorê li xwe dike ku binivîsê mir çêbûyî me ew zor li xwe kiriye. Ne te berî niha pir sikir digo ma qutbirîn çêbûyî demkê di wa demê ku qutbirîn çêbûye. Weke keçeke yan xortekî ber bi di qûnax dikeve qûnake nûh de ji temen li ser ciwaniya xwe tirsê didimiyê guh didê xwe û îca bêtir divê ku ew dema ku mero qut dibê mero ji ji qertbûnê tirsê ji ku tu nehew karibî binivîsî ew carna li cemê yek ji wana ew wilo çêbûyî mero zor li xwe dikê tu gihê derecakê Astekê, pêpelûkekê tu nadê tiştî. Erê. De bera ne lazim bê. Bera xwe ber bê çêtir e. Bera xwe ber bê çêtir e. E wilo çê dibê. Ew di wê kêlîka ku mero zorê li xwe dikê ku mero binivîsî. Yanî erê ji xwe lê tu lê vegeriyayî ya na? Ya te dev jê berdayî? Em wê bêjin. Me dev jê berdayî. Me dev jê berdayî û carna jî lê veger Hat çêbûyî yanî ji ber xwe ji ber xwe hatî yanî. Yanî pirsek din heye zê piştî xwendinê. Ev girêdayê bi mijara wek pîşesaziya helbestê, sînaet a helbestê. Helbest a bi behreyî, a girêdayî behreyê, ew helbest şehîk derdikevê, hilû derdikevê, nazik derdikevê, xweş derdikevê. Lê tim û tim di bahweriyan pîşesazî jî anku sînaet jî di helbestê de heye. Heye ew tu yekî dibê xwedî xibret, yekî dibê ferhenga te yê helbestî a ziman a çandek te yê hunerî çêdibê, xibra te yê di nivîsandinê de çêdibê. Dibê karê wî. Dibê karek yanî. Dikarê binivîsînê. Û gelek carî jî Tezawucek wek dibê di navbera mewhîbê wek behreyê û di navbera pîşesaziyê sînaet çêdibê û alî hev dikin. Gelek dibêjin û dema te helbest nivîsan wek wê bihêl. Îna wek wê bihêl Ez dibêjim nexwe ev qase ilm û zanîn û pirtûk û Xwendin. Xwendina ji bo rexneya helbestî û rexneya edebî û dibistanên edebî û evê nexwe gişt belasebeb diçin. Yên ne ku tev ne lazim in. Na ew jî mercên hunerî hene. Mero karibê wa bi dest xwe xînê û wana jî yanî pêk bînê di dema ku ser nivîsan. Yan ku helbestvan ne tenê behre li cem hebê berê nerînik rexneyî jî li cem wî hebê û karibê ji xwe xurtbûna helbestvan jî dema ku karibê îca bibê rexnedarê helbesta xwe. Ew îca divê di vir du kesîtî li cem wî ne, min kesek helbestvan û kesek rexnegir. Rexnegir, belê. Kam guhdarî bikin, fermo. Perwaneyek têrnebûyî ji firê. Tu wî dîlbera min perwaneyek têrnebûyî ji firê, li baxên nû digere, li şewqek nû, henasên te xewnê min perûba dikin, bi rê dikevim rê bi sawe. Ji hawîr guleyên sekvanan e, mûşeyên ji palbendan. Hay ji xwe û hay ji dilê min hebe, ji finasên sêwlekên, ji finasên sêwlekên ku di vê bablîsokê de hatine, bi axa bin lingê te rûdêmên xwe pak dikin. Ez dizanim bigeyayê ber xwedanê. Ez dizanim bi giyanê ber xwedanê te hez kiriye, evîna te bêhempa ye, ninguv tê de tune ye, gezo tê de tune ye, tê de nîne civanê şaneşînan, tê de kenê berî mirinê heye, dîlana li dor agir heye û tê de şeydabûna min li ser rêçên azadiyê girêbendên xwe vedike. Zêrevaniyê li vecîna min dikin. Li çelengiya rêwiyên rêka pîroz, li vedenga kenê gulan, tu dişibî arîna Kobanê bi awatxwaziya xwe, bê sînor e awira te, civanê me nêzîk bûye li peravên evê keliya lavdar. Bi hêtina giyanê xwe me hiştiye piştî vehesîna tozê. Li ber dergehê dozê. Dildar çûyîna helbestvan ji helbestê ber bi babetên din yên wêjeyê ve. Ew ê çawa dibînin? Yanî tê helbesta dinivîsîn piştî wê dest bi çîrokê dike yan dest bi romanekê dike. Ew mirov çawa dikare binirxîne? Belê. Bi rastî Yanî ew çi yanî helbest têrê nake çi meseleyê? Bi rastî ev bijareya han gelekî cayê hêvîsariyê çêdike li cem gelek helbestvanê ku hîn dikarin binivîsînin. Yanî gelek in bi rastî ê ku ji helbestê berê xwe dan romanê û berê xwe dan çîrokê. Lê ez dikarim bêjim. Belkî hinek hindik hebin ê ku di wan beşê din de bi ser ketin. Di sêdî beşek. Yanî helbestvan bimana çêtir bû. Helbestvan bimana çêtir bû. Yanî gelek in lê wê kêm bin gelekî ê ku xwe guhertine beşin dij nivîsandinê. Erê erê. Îcar jî wek hêvî sarîkê mirov re çêdike lê ez dibînim helbestvanê ku cihê xwe girtine û nav dane ji ne dîroka berê mê bê berê ew û cins û ew regezê aferînî wêjeyî dîtir belkî wek roman wek ê di ev helbest van kevntir e bes lê Ê hema ê ku em zanin yanî helbestvanê mezin ê navdar li ser asta cîhanî jî bi rastî wa herêmî jî û a kurdî jî ê ku helbest nivîsîn û berdewam kirin nivîsandina helbestê de bêtir serkeftin û nav hene û em tev wana dinasin. Belkî jî belkî car carna wek me got helbest hinek pîşesazî ye û hinek jî behre ye. Di dema ku behre nebe zehmet e. Ji ber ku bê behre wê zimanzan tev helbestvan bana. Belê û belkî ew li cem wana qut dibe yanî qutbirînik a behreyê li cem wa çêdibe. Lê ê min di bahoriya min de ev ê ku em li ser wa diaxivin û di herêma me de û nêzîk ji xwe re xwendine li ser taxûr xwendine, li ser nizanim kê xwendine gotî muzîkvan bû û û helbestvan bû û û bijîşk bû û muzîkjen bû û nizanim çi û romannivîs bû û çîroknivîs. Belkî di vî warî de, di aliyê bi aliyê kesayetî de bê bi bahoriya min de. Hinek hene ji nêzîk yanî helbest nivîsandine û qutbirîn lê kirine, gihişt berê xwe dane derek de ew belkî em li wa bibûrin yanî. Lê hinek hene di bahoriya min de. Lê di wê navberê de ana tişkî din jî heye. Mesela nivîsandina bi erebî jî heye yanî kurdên erebî de nivîsîne. Yanî dixwaz ez vê pirsê ji te bikim yanî bîr û boçûn ka çawa li meseleyê dinere. Îro ro mesen bêjin wexta ku kurdî xwendin, xwendina rêbazane bi dibistan û mamoste heger ezmûna rojava mesen bêjin em ê bê behsa ya erebî bikin ji derveyî tirkî û farsî. Heger sibê berfireh bû ev qad ronişt. û kurdî bibe zimanê gelek mijaran û gelek babetan û gelek pîşeyan. Em wilo bibêjin. Pirtûkxaneyeke kurdî ku te dî xewna me be bê avakirin. Em ê çi bikin serê wan? Berhemên wan wê çawa bin? Xwedê demekî zû ve wan berheman ku be, mebesta min. Zû ve ev guftûgo dihat kirin li ser vê mijarê hanê dostê me û mamostayê ku nivîsand em erebî tim digotin, digot wêjeya Cezayirî a Cezayir ta bi erebî bi frensî hatiye nivîsandin. Wek min bererkî bû. Ê min bi xwe dibêjim wê ji pirtûkxana erebî re bê. Kengî me ew wergerand kurdî wê bibe pirtûkxana kurdî. Yanî tu piştgirê wê aliyî yî. Belê. Ku wergerin. Wext dema ku hatin wergerandin wê bibe ji pirtûkxana kurdî. Lê made wekî ku bi erebî hatine nivîsandin ji pirtûkxana erebî re ne. Navroka wê, mijara wê Çi bê ji wê pirtûxanê bi wî zimanî hatiye nivîsandin wek zimanê mileta gişî, wek pirtûxana mileta gişî. Navrok çi bê, mijar çi bê, çi rih ne ji xwe wextê yê ku kurdî gelek nivîsandina bi erebî jî nivîsin ew tu kurdiyê tê didibînê wek ku tu tê digihêjê ya wê xwendevanê ereb tê nagihêjê jî bi taybetî di Mijar kurdî. Belê. Lê wê ji wê re bê. Çimkî bi zimanê erebî hatiye nivîsandin. Belê, heger ku ji pirtûkxana kurdî re ba, pirtûkxana erebî bi taybetî a samanî, a turasî, a kevnetorê bi seda heger em nebê bi hezara. Nivîskar û pirtûkên ku xwediyê wa Kurd in bi erebî nivîsandin û farisî û bûne ji wê mektebê re, bûne ji wê pirtûkxaneyê re. Wextê ku dema ku ziman bê xwendin û dibistan û wê anha di baweriya min de gelek in ê ku bi erebî dinivîsandin dixwazin ku niha dixwestin ku kurdî nivîsandibin. Ji ber ku cihê xwe heta nav toreya erebî ji wêjeya erebî de baş negirtin û baş nehatin yanî nehatin guhdan yanî li wan nehat guhdêrin. Dildar mesela berhem çapkirin û tişkî wilo li ber dest heye? Xwedê mamosta şeş heftik ji xwe îro ez dema ku hatim û ka îcazê vana çawa bikim. Bawer bik ema ji qewla misilman înşaellah ji niha û pê de em ê piçkî di wênan bifikirin niha derfet jî çêbûyî ji bo çapkirinê yanî belkî hîna ne û teng bin jî lê hema ne qedexe ne. Divê em em sûde bigirin ji vayê pêşketina ku heye ji dibistanên ku heye ji çapxanê ku çêbûne ji van derfetê ku li pêşa me vabûne divê em Em bi ji hemî ji hemî hêlê de cihê sûde bigirin û em xwe li pêş jî xin ji ber ku tiştek nuh çêbûye. Ji xwe navî çi ye? Ca di wê çarçeweyê de yanî heger em bên û derbasî hundirê van mijara bibin îca di sê bernameyê din jî ji me re lazim in. Erê erê. Erê îca pirsgirêkê me hene û îca yê sazî û dezgeh hene û îca em bêjin pirsgirêkên rewşenbîr û pênaseyê hene, pirsgirêkên gotar û xîtaba rewşenbîrî. Bi her hal lê min xwest em bibêjin Dildarê Aştî wek helbestvan û helbest. Çimkî ev cara pêşî jî ez û te di bernameyekê de min dixwest ez wî alî bêtir gur bikim û wî alî pêşkêş bikim. Bi her hal bername me bi dawî bû. Lê belkî belkî ha em bibêjin deqak du em bikaribin Bernameyê bi helbestek te bi dawî bikin. Ez ê xatirê xwe bixwazim, tu jî helbesta xwe amade bik û bîner û temaşevanên hêja bi navê Şeva Hicranê û bi navê xwe ku navê min Ehmed Huseynî ye û bi navê mêvanê xwe ku navê mêvanê min jî helbestvanê Kurd Ew li aliyekî dildarê aştî. Spasiyeke pir germ ji bo yî temaşekirina we. Hetanî carek din em hevdû bibînin, dîsa jî hûn di xêr û xweşiyê de bimînin. Şev xweş hûn û dildarê aştî fermo. Dûrî te ketin, dûrî te ketin û tu siparitin tozê, paşê gotin me bêriya te kiriye. Lê tenê ez pêwanê êşa te ma, gerokê kolana me. Penaberî tu bajaran nebûme, ne tu pêlan gewdê min li hev pêçane, ne te awirên biyan bi canê min vedane. Hîna dilê min liyan e, liyan e, liyan e, liyan e, ez bêriya te dikim. Bi nav derdan de dûr çûye, paravên hêviyê dûr in, deryavanan qeyikên xwe bûrandine bi tenha, şikestiye helbesta wî, li keviya du duliyê keseran ew hilanîne bi pêla. Pirs û guman guhê wî dikişkişînin, ber çavê wî aso dişkin, dirûşm reş girêdayî têne xwe, çavan digire û bi hatina pêleke tewş xewngîr dibe. Di şeva hicranê de. Min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.